Zincîrek ji wêneyên dilêş di dema radestkirina termê kurên xwe bi mobaylên xwe girtine. Emîn Îsa Emîn yê 35 salî ku ji bajarê Hesekê ye, di 22 meha pêncan de ji aliyê Asayîşa Rojavayê Kurdistanê ve tê girtin û di 28ê vê mehê de malbata wî termê wî ji nexweşxaneya gelê ya bajarê Hesekê tîne. Em îro anha vê deqê em hazir in ji bo ku em termê lawkê xwe vekin. Em dixwazin lijna a tibbî û a îctîmaî hazir be. Dema wexta me kirîn be ew fewren ew sûret dikin. Mehkeme heye. Îro ro em dewlet qanûn in. Ma ku dewlet îhtîrama qanûna xwe nekir, ev dewlet me çi hêviyê jê bikin? Emîn ku bavê du zarokên neh salî û 11 salî ye û nivîsîngeha wî ya kirîn û firotina xaniyan heye, ji bo ku bibe şahidhalê dozeke gendeliyê hatibû birin. Lê bi mirîtî vedigere. Malbata wî jî dibêje bi tundî hatiye êşkencedan. Di 22 meha pênca wî birin saet du pênc deqe ji mal derkete mî. 22 meha pênca û li min venegerê heya 38 riya. Te ew dît dog piştî teslîmî we kirin? Em çû ew dî bi zorê bavê min netişt. Gongê ew ezivandine sûretî ji ber çavê te nare. Rehma Xwedê lê be serê te sax be. Ew ezivandibûn, ew ezivandibûn, ew ezivandibûn. Rê min neda neştin ez bibînim. Wela ez qurbana emî bim neştin ez bibînim. Golê nene rê, golê nene rê hingî qeza pê kişandibûn. Hingî lêxistin lê kiribûn lawo. Law lêxistin lê kiribûn lawo. Bûn tehqîqê û me û şeş riya hepsê ma. Em jî me got em bi ser de narin. Zilham wê çer hepsa heps hepsa mêrayê. Ma tu tiştek nekirî zemgî tune. Rêveberiya Xweser red dike û dibêje ku wî bi celta jiyana xwe ji dest daye dema ku li cem wan girtî bû. Pizîşkên dadweriyê di konferanseke rojnamevanî de wêneyên berovajî wêneyên malbata Emîn belav dikin. Raporta xwe jî radigihînin ku roja 28ê mehê yekê nîvro ew pişkinîn kiribûn. Zimanê erebî jê dibê alamet unf ew şidde muriset ala elcism. Ev nîn bû. Em çilo zane? Binne nûk, binne nûk. Em por dibînin, çerm dibînin. Ser dêst wexta di du şer dikin şopa dilî ser. Me ev tişt me nedît. Me ev sûret tenê dît vî halî. Û tev de jî me bi şopê ket, me nedî. Qirrik car me dixwazî yek yekî bifetilî. Benê çî ew hestî tê şikestê. Hestî sax e. Saet yek ew pişkinîn kirin lê êvarî radestî malbata xwe hat kirin. Di wan çend demjimêran de Emîn li kur bû tu kesî bersiva me derbarê vê yekê neda. Di van heft saetan de îhtimal heye temsîl bi cisê hatibe kirin, meyt li kur bû. Malbatê meytê xwe wergirtiyî mexmûr bi dîme, sûret ne fotoşop in, bi mobaylê bîdaî bê filter hatine girtin. Îhtimal heye temsîl bi cisê hatibe kirin. Di wan heft saetan de cisem li kur bû. Meqûl sar temsîl bi cisê hatibe kirin. Ez xwe nizanim. Me cise teslîm kir. Yek ji bûyerên bi nakok û nezelal yên Rojavayê Kurdistanê tê dîtin ku karvedanên cuda bi dû xwe ve aniye. Malbata Emîn daxwaza avakirina komîteyekê ji bo vekirina gora Emîn û dadgehkirina wan kesên berpirs dike û niha bi rêveberiya xwe ser re derbarê vê yekê gotûbêjê dike. Rastiyek ku pê re çû gorê veşartî dimîne heya wê dema lijneyek serbixwe bê pêkanîn û rastiyê eşkere bike. Lê ew lijne çi bike çi neke, xweş nabe dilê hevjîneke ciwan û êşa du zarokên ku di temenekî biçûk de bavê xwe ji dest dan ji bo heta hetayî dimîne. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Gundewarê Dirbêsiyê.